Baş temaşevanê têje em pê programa Serxetê pêşberî we ne. Bimînin teme em programa xwe dest bikin û mêvanê xwe teklîf bikin. Mêvanê me ye Saşikê Torin. Saşik can tu xêr hatî. Xêr ser çava ez wî bira ez bê qedrê we nebim Xwedê xizmeta we qebûl ke. Saşik kerema xwe hevekî behsa xwe bike tu li ku derê jiyana xwe dikî çi va mijûlî? Ez Saşîk, Saşîkê Torin, qebîla xwe dem Lawkê Gorkotyan e. Em Ermenistanê bûne, jiyan dikin vira. Belê. Ermenistanê pêje pêş de çûye. Aboriya xwe çawa gundî, wisa jî em aboriya xwe him heywên va mijûl dibin, him jî xaliya va mijûl dibin, aboriya xwe dikin. Hemû tişt baş e. Belê. Hûn tim li Ermenistanê mane? Erê. Derket me Rûsyayê çûme vegerê me nemame. Belê. Em bawerin te programa me dîtiye û wekî tu hazir em dest bi programê bikin. Kerem ke, kerem ke. Dehe pirsê me ne wek tu zanî û ser her pirsekê deqeke te heye. Pirsa me ye pêşê. Ermenî dibêjin karîç. Bi rûsî dibêjin skarpiyon, gelê êstikî ça dibêjin? Karîç. Belê. Eger ez yanlış nabim em dibêjin dûpişk. Gumanî curê mayî nayê gotine. Hone gorî fikrê min me dûpişt digot çimkî em hildikişiyan ke diçûne zozana çiya qerava derbas bûn lawika digot miqatî xwe vira dûpişt hene. Wî core ye. Fikrê min de wî coreyê rûsiye weke em Ermenî dibêjin karîç ewna meriya meriya dikujin jî. Bele, bele. Ji bo me wî me digot dûpişk. Bersiva te hildim. Ne wekî dinê ez nizanim, me wî yekê ez zanim, gerekî hildî. Baş, me bersiva te hilda. Ez bêjim divê kes cana te têk me nava şaşiyê, yani wekî tu ser bersiva xwe gumanî 100% bimîne. Ez bêjim de ez çi qas zanim ez ê qasî bêjim, ew zêdetir ez Belê, belê. Bersiva te rast bû, aferin, rast bû. Pirsê me serî de hinekî rehet in. Em derbasî pirsa xwe ya duda bin. Pirs meseleke êzdiya ye, ez ê kim bêjim gere tu bersiv yanê tu jî berdewam kî. Ça çi cure xilas dibe mesela êzdiya. Ez ê nîvî bêjim nîvê din jî tu gere bêjî. Divê bavek heft kura xay dike pey re. Dengê te hate birîn. Divê bavek heft kura xay dike. Lê heft kur? Nikarin bavekî xay kin. Curê me nayê gotine. Bavek heft kura xay dike. Na ez sazanim axa tişt. Tu meselê êziya da baş î, meselê baş zanî, gelek mesele zanî yanê? Gelek nizanim lê Pir rindikî guhdar dikim Apê Gogo, Gogoy Seîd. Lîstêne mesela. Slavê me Apê Gogo re. Helbet meselê me êziya raş jî xweş in û gotinê wana ciwar in. Wek wekî tu gumanî ser bersiva xwe ez hildim. Ewa ewa qet zanim ez. Me bersiva te hilda û bêjim aferim rast e. Ev jî rast e. Em derbasî pirsa xwe sisiya bin. Kerem, Wek we got hûn ra emrê gundîtiyê ve mijûl dibin helbet divê ki rastî te hatibe ev pirsa. Ermenî dibêjin padvûs yanî çaxê baxa padvûs dikin. Dara padrûs dikin. Belê. Êstikî ça dibêjin? Padrûs, belê êstikî bi çav e. Rast mala xwe de ez xwe xwe jî padrûs dikim. Aha. Ew yekê nekî. Îja wekî daha ji temiz zanibî êstikî ça dibêjin wê baş be. Wele nizanim. Era bifikire çi dikare? Wadê te heye? Ez tiştekî nabêjim. Yanî te nebîstiye. Na wele min nebîstiye dewekî bikim tiştekî kilîkî başqe bêjim ew jî rast nabe. Ez ê niha wekiya hûn bêjin ez bizanim ew min re tiştekî gelek balkêş e jî wekî ez bizanim. Helbet yanî normal e gelek cara er gelek xeberê me hene ku em nane xebatê. Dîsa dengê te baş nehate Wadê we hate ser dawiya xwe bersiva we? Na nizanim wele nizanim. De em ê bêjin wekî zanibî. Êstkî dibêjin pêvas. Pêvas? Pêvas belê. Pêvas. Aferin. Ewa wek galek ev tik me guhê xwe da. Ez gumanim belê hûn ê îro şûnda bine xebatê. Em derbazî pirsa xwe çara bûn. Kerem ke, kerem ke Azîz. Ermenî dibêjin arkêlêl. Bi rûsî dibêjin belê. Zaprêtîs gelo êstikî wê çav e? Arkêlêl. Belê arkêlêl. Eger ez yanlış nabim em divê qedexe. Wekî we programê me yê te gelek car em programa de dine xebatê yan ew xeberê. Erê em divê eva tişta me re qedexe ye. Ça bila dibêjin akêlbûmê me re qedexe ye. Wekson ez ana gorî fikrê min wî cureyê ye gere qedexe ye eva tişta. Yanî em dikarin bêjin ne lazim e bikin ew tiştî îdî qedexe. Belê. Belê. Akêlê. Ew e bersiva min. Naxwazî bifikirî wadê te heye heye. Erê tiştek nabêjim ez hocam. Qedexe ne lazim e dî ew tişta bikin. Qedexe na ew e. Ew e. Bersiva te hilda. Heyf, heyf. Min ê bixwasta ne rast biya lê rast e. Bêqedrî me xweş bin. Na, kişeya êzdikiya te gelekî baş e. Em gere êdî dî pirsê xwe çetin kin. Em derbas pirsa xwe ya pênca bin. Bê serî we ne me mixaxa zimanê zimanê me derbas nebûme mektebê de ermenî derbas bûme. Piştî gula paşê zimanê me hatiye îşkolê de zar hîn bûne. Belê. Ez xwe xwe derbas nebînim. Sed yazix ew rastî jî problem e. Lê helbet niha alîkî ve baş e ku heye gelek ciya heye dersê zimanê êzdikî. Em derbasî pirsa xwe pênca bin. Kerem ke. Divê komkirî barê gakî vekirî wek çiyakî gelo ew çi ye? Yekê jî bo Efrîne ezo ca deng baş nayê cem e şilî dibare. Belê. Divê komkirî komkirî barê gakî vekirî wek çiyakî ew çi ye? Çi dikare bibe? Ne çetin a? Çetin e wekî me nizane çetin çi ye. Na tu zanî hinekî carna me yî ber program ber kamera yanî kelecanê demere tê paşê bêjê wele min zanibû ewa pirsa rehet bo. Eger fikrê meriya ve ez wisa difikirim weke merî fikrê xwe topî ser hev dike weke bela dikî mezin dibe. Tiştekî wisa ez zanim. Belê. Wadê te hate ser dawiya xwe. Eger wisa fikrê meriya ve edî zanebûna meriya ve weke merî topî ser hev ke Ya dî weke çokî be bela dibe. Tiştekî ser dî. Yani nêzîkî logîk heye dikare ve lê heyf ne ew e. Bersiva we bersiva we xilasî ew e? Erê ew e dî. Heyf, heyf. Ya rast kon e, kon. Kon yan çadir jî dikare be, belê. Çadir, erê, çadir, erê. Belê, divê komkir, komkirî barê gakî, vekirî wek çiyakî, belê. Barê gakî, zehmet, zehmet. Em derbasî pirsa xwe ya şeşa bin. Kerem kir, kerem kir. Divê difire bask lê tune, digirî çav lê tune, direve li ber bayê bilind e nig lê tune, gelo ew çi ye? Ez kerema xwe derdekî jî bêje ez haş bibim deng baş nayê. Difire bask lê tine, digirî çav lê tine, direve li ber bayê bilind e nig lê tine. Difire lê baskê wê tine ye. Direve ber bayê, çi dikare bireve ber bayê? Tiştek nayê ser zarê te. Nizanim wele. Ez dikarim alî kariyê me te. Yanî tev tebiyetê girêdaye, tev xwezayê girêdaye. Belkî te dîsa baş nayê te weke ez bêjim. Min got tev xwezayê girêdaye, tev tebiyetê girêdaye. Alî kariyê dime te. Şilî bi pê nade me deng nayê. Wadê te hate ser dawiya xwe, bersiva te xilaziyê. Nizanim. Ez bêjim bersivê te re. Bersiva wê ewr e, ewr. Erd? Ewr, belê ewr. A cem jî şilî dibare ema. Ha, ewr. Ewr, belê. Difire bask lê tine, digirî çav lê tine yanê dengî bayê heye. Digirî çav lê tine, direve li ber bayê. Cem wî core ye esa digirî veke dengê wî nayê le dajê ez dengê te baş bibê. Em derbazî pirsa xwe ya hefta bin. Hila sê pirsê te jî hene. Ermenî dibêjin gêrî. Bi rûsî dibêjin plên. Gelo êstikî wê çi cûre bê gotinê? Ez ê dîsa tewaqê dikim yekê dîsa bêje ez bibêm deng neyê. Belê. Ermenî dibêjin gêrî. Bi rûsî dibêjin plên. Belê. Êzdikî wê çawa ye? Gêrî êzdikî dibêjin dîl. Dîl ketiye. Em bêjin yek tê girtinê destê dijmin da dibêjin dîl ketiye dîl. Cûrê mayîn ji tê gotinê. Tu gumanî ser bersiva xwe. Na cûrek mayîn ez nizanim. Ez ça difikirim pê zimanê me gere dîl ve. Dîl Bersiva te heldim. Bersiva te heldim. Erê gere heldî dî ewa. Îda hema bixwaz nexwazê ew e. Belê. Me bersiva te helda. Em bêjin aferin, rast e. Zehmet me Xwedê saeta we re. Te qesûr te ya nehişt. Na wele qesûr heye wele. Qesûr gelek heye ez îro rast mala Xwedê dişmîş dibim weke ew bersivê weke ez nikarim bidim ewa min re ça ew dibe dî. Yani nekî çetnayê tê lê helbet normal e lîstik e. Tiştekî zêde bizanbî da baş e. Helbet, helbet. Em derbasî pirsa xwe 80 bûn. Wek em zanin gelek cara ji bo kêmasiya wê yekê ku gotinê me yanî giliyê me nehatine lêkirinê lê hêdî hêdî helbet em ber bi pêşda çûyînê diçin. Gelek giliye em yanî şaş dibêjin. Gelo êstikî kîjan rast e? Zebeş yan zebeş? Zebeş yan çi? Yan zebeş. Zebeş. Belê, herfa B yan herfa V? Gelek tiştê me hene weke dewsa B em V dibêjin. Belê, belê. Qaylim. Yanî dikarin bêjin xeber xeber nede, dibêjin xeber nede. Yanî zebeş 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 min nebîstiye. Min zebeş bîstiye. Bersiva te. Zebeş zebeş. No zebeş çetin. Zebeş tehedî. Em bersiva te eldin. Erê zebeş hindî. Zebeş min nebîstiye. Erê hemam ya çiqas ew xwe da jiyan kiriye min nebîstiye zebeş. Heyf. Ya rast e zebeş. Zebeş? Zebeş, zebeş ne rast be ve yeka te xwe xwe ji got em gelek cara dewsa herfa b vidine xelatê. Mane du pirsê me. Em derbasî pirsa xwe ya neha bin. Kerem ke. Keremdar bî. Kîjan dewletî de yanî tu îşkê îşkê vedixwî? Na wele delavekî bikim vedaxwim. Kîjan dewletî de îşke dişmîş bûne yanî çêkirine? Kîjan dewletî de îşke çêkirine? Belê, araq. Em behsa araqê dikin, îşkê mayîn nabin. Çî me vîskî roneke. Tirî xwe malê dikişînin araqa malê salê heta salê dimîne. Dem were nizanim ew. Qet dişmiş nebû camê lê eva kê dişmiş bû eva ça pêş dihat. Ez dikarim alîkarê me te. Dewleteke asan e wekî hema wira qedexe ye. Ha? Min got wek alîkarî dikarim bêjim dewleteke asa dane, welatekî asa dane ku niha qedexe ye li wir. Bersiva te xilazî, wadê te hate ser dawiyê. Nikarim bêjim na. Ez difikirîm ser Angilyayê lê Angilya ji çetin. Na, nizanim. Heyf. Dewleta Îranê bûye. Bersiva rast. Îran? Ha? Dewleta Îranê, Îranê. Îran? Belê. Qurna neha de heta qurna deha yanî dişmişbûne ew tişt û Min zanibû heke Îran dewleta na nape kevnar e, lê min nizanibû heke biçike ji wê derketiye Araq. Ew yekê Belê. Ma pirseke te. Em ê niha ser ekranê nîşanî te kin bereqa dewletekê tu gere bêjî ya kîjan dewletê ye. Kerem. Ev bereqa kîjan dewletê bû? Hûn min dibên? Erê dibêm, dibêm. Erê min got eva bereqa kîjan dewletî bû? Ama ya İtalya ve İtalya ve hergez yanlış navim. Okey İtalya ve az uçum. Em bersiva te eldin? Ya madê te het karî bifikirî. Romi. Romi ne? Hoş ya. Erê erê ew hediye yan erê yan na bilê Fikeke ez guman weke ew vegotî. Bersiva te hindim İtalya. Erê ew ew edî. Wadê te ji hêdî tê ser dawiya xwe. Bersiva te me hilda. İtalya û em bêjin ne rast e. Ya rast İtalya. Dibî çima? İtalya rast e. Ha? İtalya rast e, rast e. Heta Abdine qizê sola xwe. Belê aferim helbet bi rastî jî gelek rind derbas bû te cewab pênc pirsa rast da pênc pirsa jî ne rast. Ne rast. Belê beramber yanî ne min ra ne te ra. Erê ne rind e. Eva eva borcekî gelekî ew bû stiyê min eke em dîsa mijûl bin. Helbet, helbet eva lîstik e. Yanî gelek cara merî bersivê zane jî lê bîra meriya diçe. Ser dawiyê dikarî gotinê xwe bigînî temaşevanê me kerem bike. Ez silavê xwe hemû miletê xwe re dixwazim ser her çar qulbê dinyayê. Bira xweş bin, saet xewat bin, xweşê tevaq bin. Wisa jî. Em apê Mîrze re dixwazim, apê Mîrzeyê Nemir divê deftera benda pey benda re tê xwendinê. Îro ez bira Xwedê Tawusê Melek piştovanê kurê wî bin, ew jî piştovanê milet bin, her tim ta tiştê baş bibîne em bi ji wana. Disa jî Xwedê xizmeta ew Xizmetkarê Laliş TV jî Xwedê xizmeta we jî qebûl ke. Her tim ji bona milet wiha tiştê baş hûn dikin. Em xwe xwe milet gere xwe xwe razîbûnê ji we bixwaze weke hûn kar û xebatê ha baş dikine sava milet. Îro îro ez 4-5 pirs weke min nizanbû îro min zanibû ew bextewarîke gelekî mezin e. Pê programa we min zanibû ew tiştana. Ez gumanim weke her kes hindava xwe de gotî bizanibe zimanê dayika xwe û biparêzin em ewî zimanê. Zaf zaf razî me. Belê. Belê em jî zaf ji te razî ne Saşik can maya ve ku te wade dê diboy me.